Ramazane, Ramazane, emel têdane erzane, tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Tenê xêrek bi hezarane, meha pîroz Remezane. Bi navê Xwedayê mezinî dilovan, dostên ezîz, xwişk û birayên hêja, silavê Xwedê li we hûn bi xêr û xweşîhatên xelekekî nû bo rojekî nû. Tiştek nîne ku roja wey nû rojekî nexweş dike û bi kul û derd dike wekî ku hûn jiyan bikin bê hedef û bê armanc. Ji ber ku jiyana we bê hedef û bê armanc wê we bixe gelek kêmasiya de. Meyze bikin û bên nehêzirê xwe. Eger mirovek ji mala xwe derkeve, bêyî ku armancek ji derketina xwe re deynê. Tê meyze bike ku wextê xwe derbas dike saetek li dev vî cîranî, nîv saet li cem xudanê dikanê, 20 deqe cem filan kes, saetekê dî cem bêvan kes, roja wî derbas dibe bêyî ku ti qîmet ji wê derketina wî re hebe. Di eynê weqt de mirovekî dî ku ji mala xwe derkeve û berî wî ne li cem mew'idekî ye. Mew'idekî wî heye, wê herê wî mew'idî. Tê meyze bike ku rê jê re vala dibe. Ji ber ku berî wî ne li mew'idekî ye, yekser dadikeve cehdê û berê xwe dê rê ne meşxûl dibe li cem bêvankes û ne cem filankes û ne wextê xwe winda dike nîv saetê li cem dikançî û ne nîv saeta dî li cem wî kesê ku rê de liqay wî bê. Rê jê re tê vekirin. Tiştek nîne ku roja wey nû xweş bike, te'm bike wekî ku armancekî wiha bê. Eger heta vê deqê armancek û hedefek te jiyana xwe re nedaniye, bigihe bi ecele ku ti armancekî û hedefekî jiyana xwe re deynê. Ji ber ku wextê ku jiyana te bê armanc bê, bê hedef bê, têj kêmasîkê, bikevê kêmasîkê de û wê roja te bêgoman roja te nû jî rojekî nexweş bê. Ji ber ku wextê ku ti armancekî, hedefekî jiyana xwe re deynê, tê meyzekê ku cismê te, fikrê te, laşê te, kulliyeta te heme meşxûl dibe ku tu bigihê wê armancê. Bi wî rengî xweşî ji jiyana te re dê xuyakirin. Gandhî gotinekî wî gelekî ciwan heye demê ku dibêjê, Xweşiya jiyanê di hewldana mirov ku bigihê armancekî û eger mirov gihişte wî armancê jî dibê te'm jê re nema. Xweşî û te'm di wê hewldanê de ye ku tu bigihê wî armancê ku tê de yî. Ji ber vê yekê heta vê deqê eger te armancek ji jiyana xwe re nedaniye, bêgoman wê roja te sibe rojekî nexweş bê. Gotinekî ulema ê felsefê heye gotinekî gelekî ciwan e. Dibê gemî, gemiya di avê de ya ku hedef û armanc nedaniye ka wê herê ku, dibê tifê dê nabîne ji bayê ku heye. Incex ew xudanê gemiyê, ew ê quptan, şifêrê sefînê ku em jê re dibêjin. Incex hedefekî û armancekî ji gemiya xwe re deynê heta ku karibê fêdê ji wî bayê ku heye ku berê sefînê bidiyê de. Ji ber vê yekî dostn û ezîznê min, jiyana we salê ku hûn dikin 50 sala, 60 sala, 70 sala, 100 sala roj in. Roj ne mehdûd in, bi ecele jî derbas dibin. Û roja ku diçê bizanibe ku parçek ji te çû, weke ku Îmamê Hesenê Besrî dibêjê, Ma min yewmin ye'tî ala bnî Adem illa we yunadî fîhî aleyh, ya bne Adem ana xelqun cedîd we ana ala amelike şehîd, fe'mel fîye xeyran eşhedu leke bihî xeden, fe înnî îza medeytu len e'ûde îla yewmil qiyame. Dibê her rojek ku derdikeve, ew roj dibakê te dibê kurê Adem, ez xelqekî nû me, ez rojekî nû me. Tevlû ku ez jî ez şahidim li ser karê te ku tu di vê jiyanê de dikê. Karekî baş bike, armancekî te baş hebe, ji bo ez şehdebûna başiyê ji te re bidim, ji ber ku ez çûm, ez nema li te divegerim heta roja qiyametê. Roja wey goherê, bizanibin ku ew roj parçek ji te ye, parçek ji te çû. Ji ber vê yekê ji bo xatirê ku parçek ji te neçê, armancekî, hedefekî jiyana xwe re deyne. Û ev e ferqa nebeyne me wek însan û heşayî kerema we heywan. Heywan li vê dinyayê dijî, jiyan dike, dixwê, divedixwê, zewac dike, biçûka çêdike û dimrê. Beynema ez û te em tiştekî dî gerek cem me hebe. Heywan di roja xwe de tenê difikirê, jiyana xwe yî rojane tenê dikê. Ez û te ferqa me ji heywan e ku em di roja sobe de difikirin. Ji ber vê yekê di hedîsekî de Pêxember eleyhî selatû weselam dibêjê, Yûşiku en teda'a aleykumul umemu kema teda'al ekeletu ila qes'atiha. Dibê Dibe ku rojek were ku cemî'ê dinyayê, cemî'ê xelkê ku li we kom bibin çawa ku heşayî kerema wesa baz didin li ser wê firaxa xwarinê. Sehabî sual dikin, dibe ya Resûlê Xwedê, Emîn qîlletin nehnu yewmeîzin? Ew ji ber ku em hindik in, kesî me nîne, em cemaetekî biçûk in, ji ber wê yekê her kes wê ê şerê me bike yan her kes wê ê dixwaze me bindest bike? Bersiva Pêxember eleyhî selatû weselam meyze bikin. Dibê la, bel entum yewmeîzîn kesîr, na, ji xwe wê rojê win gelek in, jimara we bi milyara ye, welakînnekum guthaun ke guthaîs seyl, lê tevlo ku jimara we gelek e, ti fêde di we de nîne. Ji ber ku ti armancê we nînin, win hinganê mîna wî qirşikê li ser avê ne. Ava gowerê wî wî qirşikî bi xwe re bê, bêyî ku ti qîmet jê re hebe û bêyî ku hedefek ji wî qirşikî re hebe. Ji ber vê yekê heta ku sibe rojeke wey xweş bê û heta ku roja wey sibe rojeke bêkul û derd bê, divê ku ji we re armancek hebe, hedefek hebe. Û heta ku tu hedefê xwe, armancê xwe jî çêkê, divê tu bizanibê çima tu li vê dinyayê hatiye çêkirin. Nemumkin nîne haşa we kella ku Xwedê Teala me li vê dinyayê bê armanc xuliqandibe. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Efehesibtum ennema xeleqnakum ebetha we ennekum îleyna la turceûn Hûn zan dikin ku li vê dinyayê me we xuliqandiye hama wilo hûn şaşîkê de ne. Ji ber vê yekê Gelek felsefe li dinyayê de çêbûn çima em li vê dinyayê dixuliqîne. Û niha ne wextê wê ye ku ez bersiva wan felsefa bikim, ew ê ku didine diyarkirin çima em li vê dinyayê hatine xuliqandin. Lê ya ku ji min re giring e û ya ku ji min re ez xudanê wê behweriyê me û ezan dikim ez muxataba wan xudanê wê behweriyê jî dikim, ewa ku Qur'ana pîroz ji me re bi rengekî wadih Bersiva wê daye. Ji me re armancê me daye diyarkirin. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjî, Wema xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn. Me îns û cin nedane xuliqandin di vî kewnî de ille ji bo xatirê ku îbadeta Xwedê Teala bikin. Ji ber vê yekê cemî'ê îbadatên Îslamê bi armanc in. Cemî'ê erkanê Îslamê bi hedef in. Meyze bikin limêj yek ji wan erkan û stûnê Îslamê ye, armanc jê re heye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêjê, Înne selate tenha anîl fehşâi wel munker. Limêja te armanc jê ew e ku men'a te ji xirabiyê bikê. Rojîgirtina te armanc jê ew e, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Le'allekum tetteqûn, ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qablikum le'allekum tetteqûn. Rojîgirtin ji bo xatirê te bigihêne merhela teqwayê. Ji ber vê yekê Pêxember aleyhîsselatu weselam dibêje, Rubbe saimin leyse lehu min siyamihi illel cu'u wel ataş ve rubbe qaimin leyse lehu min qiyamihi illel seheru wet te'ab. Însanek heye rojî digire, ti fêdê ji rojiya xwe nagire ille west ille birsîbûn û tîbûn. Sebeb ji ber ku armanc dehqîq nebûye. Û însanek jî heye bi şev dirabê limêja dike, ti qîmet û ti fêdê ji limêja xwe nabîne ille westandina çoka ji ber ku armanc jê re nîne. Di eynê weqt de îbadetekî dî, îbadeta sîleturrehm, ku mirov sîletrehmê bike, armancek jê re heye. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa sehîh de ku Buxarî û Muslîm rîwayet dikin, Pêxember eleyhî selatû weselam dibêje, Men ehebbe en yubsete lehu fî rizqih we yunse'e lehu fî etherih felyesil rehmeh. Însanê ku dixwaze ku rizqê wî bereket bikeviyê de, zarokê wê jî neslê wî bereket bikevê wa de, dê ber sîletrehm jê re çêkê. Ji ber vê yekê armancê ku Xwedê Teala em xuliqandine di vî kewnî de, liya'budûn. Ji min sual bikê, yanî şêx, mena wê na, gerek em ji subihî heta êvarî em tiştekî nekin illa em limêj û rojiya bikin? Na birayê min o. Evna ne me'naya ya'budûn e. Ya'budûn ku tê rabê jiyana xwe bike bi rengekî tebîî, bi rengekî tebîî, lê gerek armanca te, hedefa te yî dawî ji di vê qa jiyana te de, di rabûn û rûniştina te de, di zewaca te de, bi zarokê te re, bi danûstandina te re, bi karê te re, bi tîcareta ku dikê, bi siyaseta ku dikê, hedefê talî razîkirina Xwedê bê. Ji ber vê yekê ku tu gihiştî razîkirina Xwedê, ha ew e liya'budûn. Liya'budûn ne me'na wê na ku tu rûnê li mizgefta û ne rû me'na wê na ew e ku tu hema li mêja bikê, ne me'na wê ew e ku hema tu rojiya bigirê. Liya'budûn ku tu jiyana xwe bi rengekî tebîî bikê lê di bin sîbera razîkirina Xwedê Teala de. Dibe ku gelek kes hin armanc û hedefê wa jî hebin. Yek heye armancê wî ew e ku ji xwe re zewac bike. Yekî dî heye piştî ku zewac kiriye armancê wî ew e ku zarokê wî hebin. Ê sisiya dixwaze ku ji xwendina xwe xilas bike şehdekê bistêne. Ê çara ku Kurdistanê rizgar bike. Ê pênca dixwaze alîkariya vî miletê kurdî mezlûm bike ku di bin vê zulm û zoriya hana derxê. Ê pênca dixwaze wezîfeke wî hebe. Ê şeşa dixwaze ku tîcaretekî ji xwe re ava bike. Dêmek şaşî di kûlê de ye. Şaşî gelî bira, xwişkê mî ezîz, dost û hevalên hêja, şaşî ew e ku mirov tertîba ewlewiyata neke. Di ilmê tenmiya îctîmaî de nimûnekê tên diyarkirin û nimûnekî gelekî ciwan e ku mirov baş tê de hizirê xwe bike. Dibêjin mamostekî derbas bûwe saf cem tulabê xwe. Ji wa re wekî firaxekê aniye, wekî qedehekê, wekî beroşekê bi xwe re derbas kiriye. Ji wa re gotiye ev firaxa hana vale ye yan dagirtî ye. Hemika lê mêze kirine, mêze kirine ku ew beroş yan jî ew qedeh vala ye, gotiye vala ye. Rabûwe kîsek pê re ye ku ew gokên golfê pê re ne. Xistiye wê firaxê de heta ku nema gokê golfê her nêde. Ji wa sual kiriye, Ev firax vala ye yan dagirtî ye? Hemike bi yek bersivê de dagirtî ye. Kîsekî dî derxistiye hin zuxur pê re ne. Ew zuxur berdane wê firaxê, ji ber ku zuxur hûr in, xwe di wan valayiyên nabeyna gokên golfê de xwe cihê xwe çêkir, daketinê de hate dagirtin. Sualeke dî ji wa kir, Ev firax vala ye yan dagirtî ye? Mamoste dagirtî ye. Kîsekî dî derxist hinek qûm pê re ye. Ew qûm jî vala kir, qûm cihê xwe çêkir nabeyna wan zixûra de ew valayiyên ku hebûn xwe cihê xwe çêkir. Sualeke dî ji wa kir. Got ma ev firax dagirtiye yan vala ye? Ev na sual kir. Çi bela vî heme serê kîlîkê wê sualê ji me bike ma vala ye yan dagirtiye wê tişkî derbas bike. Got dagirtiye mamosta. Qedeha wî qehwê jî destî wî de bû, qedeha xwe yê qehwê jî vala kir, ew qehweha jî cihê xwe çêkir. Got ma dagirtiye yan vala ye? Yaw got çi mesele ye mamoste dagirtiye çi sualê ji me dikê? Got ez dixwazim ji we re bêjim got mirov tertîba ewlewiyatê xwe bikê. Eger ew qedeha hana yan jî ev beroşa hana yan jî ev firaxa hana got min qehwa xwe vala kiribê de av yan jî destpêkê de min ew qûm xistibayê de cihê wan zixura nebû. Û hinganê wextên ku min raştiba gokê golfê jî min berdabê de cihê wan nîne ji ber ku cih hate dagirtin. Lê wextê ku min destpêkê meyze kir ya herî girîng kûjan e yan jî di wê nimûneyê de ya herî ku hecm distênê min gok berdanê de gokê golfê piştî wê re ê herî biçûk cihê xwe di wir de çêkirin. Qûma ku min berdayê de jî cihê xwe di nav wan zixûra de çêkir û qehwa ku min ji we re vala kir, ez dixwazim ji we re bêjim ku her tim jî dema qehwevexwarinê jî heye. Çi qat meşxûl bê wextek heye ku dikare îstîrahekê bistênê. Ev e nimûne ku ez dixwazim ji we re bigihênim û evna di tecarubê dinyayê de derbas bûwe. Ew qa nimûnê ku we gotin yan jî min anîn ziman, mirovê ku dixwazê zewac bike, mirovê ku dixwazê zaroka bênê, ê ku dixwazê wezîfekê bigirê, ê ku dixwazê tîcaretekê çêkê, hemî jî giring in, hemî jî bi qîmet in, hemî jî pîroz in. Lê tiştê ku ji te tê xwestin ku tu tertîba ewlewiyata bikî. Ji ber ku wextê ku tu bi yekê ji wana bi wan armanca bigirê, dibê ku ji armancekî gelekî biçûk bê, cihê ya mezin nemênê. Ji ber vê yekê di hedîsa Pêxember de eleyhî selatû weselam, Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Men ce'alel humûme hemmen wahîden hemme axiretih kefahullahu hemme dinyah we men teşe'ebet bihil humûmu fî ehwalid dunya lem yubalillahu fî eyyi ewdiyetiha helek. Ew kesê ku derdê xwe, armancê xwe, hedefê xwe ê reqem yek. Dixê ku Xwedê ye, dibê Xwedê Teala wan armancê biçûk hemika jê re xilas dikê. Hemika alîkar dê pê re. Lê demê ku tu armancê xwe bikê wan armancê biçûk, tu Xwedê bixê merteba dawî de, hinganê Xwedê Teala guh nadê te tu li kûjan wan armanca tu teqinî. Ji ber vê yekê bersiva ku em gerek bidin di pirsekê de ku em jev re rûnin her yekî nabeyna nefsa xwe de ka gelo armancê min çi ye? Tiştê ku ez dixwazim bigihênim di xeleka îro de ji bo xatirê ku roja te sibe rojekî xweş bê ez ji te re dibêjim gerek tu tertîba ewlewiyatê xwe bikê. Armancê te yê reqem yek gerek razîbûna Xwedê bê. Armancê te yê reqem dido gerek Kurdistan bê. Armancê sê û çara dagire tiştê ku tu dixwazî. Tu hez dikê zewac bê, Tu hez dikê zarok bin, tu hez dikê şehde bê, tu hez dikê wezîfe bê, tiştê ku tu dixwazê di reqama siya û çara û pênca û şeşa de dagire li gorî ku tu dixwazê. Ji ber ku wextê ku tu reqama yekem razîkirina Xwedê deynê û tu di reqama diduwa de Kurdistan deynê, ev her du armancê mezin wê bandorekê li te bikin di wan armancê çara û pênca û şeşa de. Lê wextê ku ti armancê xwe yî reqem yek, ti deynê ku zewac e yan zarok in yan tîcaret e, dibê ku gelek cara ti pêl wa her du armancê mezin bikê ku razîbûna Xwedê ye û Kurdistan e. Û ez karim nimûnekê ji te re bidime diyarkirin. Meyze bikin di nimûnekê de ku mirovekî ku bixwazê zewac bikê. Yekî ku bixwazê zewac bikê. Zewac gelek armanc jî hene. Yek dixwazê zewac bikê li gel gel keçeke xweşik. Wê herê li gel keçeke xweşik bigerê. Meyze nakê li çi nimûnên dî, ti meqayîsên dî pê re nîne ji ber ku armancî wî na ku keçeke xweşik ji xwe re bênê. Eger rojekê ku dayika wî jî hat jê re got filan kes, min keça filan kes ji te re dîtiye, me keça cîrana ji te re dîtiye, keçeke camêr e, keçeke munasib e, xudan exlaq e, keçeke kurd e, welatparêz e, li mêşker e. Lê wellahî ne xweşik e. Yekser ew kur wê bersiv bidê na mam minavê. Sebebê ku minavê ji ber ku armancê wî xweşikbûn e wê herê ya xweşikbûn bigerê. Û eger armancê te pere bin, roja ku tu herê zewac bikê tê li çêl xwedana pera bigerê ya ku wezîfa wê heye, tu meyze nakê ka ev însana hana xwedan exlaq e yan na. Ji ber vê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku ji me re xwestiye ku em tehdîda ewlewiyata bikin, ji me re gotiye, Fezfer bîzatî dînî terîbet yedak, here li xwedana exlaq bigere. Ji ber ku xwedana exlaq ew e ya ku alîkarî wê bi te re bike di cemî'ê wan armancê dî de. Wextê ku tu razîbûna xwe, hedefê xwe, armancê xwe ya reqem yek tu deynê razîkirina Xwedê Teala û tu deynê ku alîkariya Kurdistan û rizgarbûna Kurdistan tê herê li keçeke xwedan exlaqî kurdparêz tê li wê bigerê. Hinganê wextê ku keçek ji te re werê malê wê hindik in lê jineke xwedan keçeke xwedan exlaq e, welatparêz e tê qîma xwe bênê ji ber ku mesala pera wê hel bibê. Eger keçeke xudan exlaq ji te re peyde bû, lê xweşikbûna wê ne ne bi xweşikbûnekî gelek e, dibê got qîma xwe pê bêne ji ber ku ew na cemal tiştekî dî ye. Lê wextê ku armancê te meselên dî bin çawa Pêxember eleyhî selatu weselam didê diyarkirin, dibê tunkehul mer'etu li erba, jin tê xwestin, keç tê xwestin ji bo çar tişt e, li maliha we li cemaliha we li hesebiha fezfer bizatid dînî terîbet yedak. Eger tu ji bo xweşikbûna wê bigerî, dibê ku Xwedê Teala rojekê ew ew pî ew jina te li metbexê xwarinekê çêkê, çeydanê xwe avê li ser wê de birije ew xweşikbûnayê heme bê windakirin di şewatekê de. Awa îro tu di wê zewacê de feşilî. Ew jina ku tu lê gerayî te lê xwest ji bo xatirê perê wê na, dibê ku rojekê de di krîzeke di van krîzê ku di îqtîsadî de çêdibin, ekonomî çêdibin, xelk îflasê dixin, roja di duwe şixulê te bi vê keçikê re nema tê roja di duwe wê berdê ji ber ku perê wê na neman. Eger te çû keçikek jî anî te ji xwe re xwest ji ber ku ji malbatekê ye. Roja ku ji wê ew malbat ji wê qîmetê xwe dakeve we tev meyze kirin di dinyayê de dema ku Seddam Husên ser erşê xwe bû, dema ku Qezafî ser erşê xwe bû xelkê ez nabê temennî dikir gel keçê Seddam û û Qezafî zewac bikin belkî li gel keçên hacibê Seddam jî. Bes îro roja ku Xwedê Teala muqeddiratî wî hatin ku ew Seddamê ku ezîz bû zelîl bû, ew Qezafiyê ku ezîz bû zelîl bû, xelk xwe dûrî wa dike bi dehên kîlometre. Hawa ew heseb û neseba ku tu lê digerayî winda bû. Wextê ku tu zewac bikê li gel yekê weke bi vî rengî armancê te, hedefê te hesebê wê bê, awa ew heseb dir şev û rojekê de winda bû. Lê wextê ku armancê te, hedefa te razîkirina Xwedê ye û Kurdistan e, tê meyze bikê li keçeke xwedan exlaq welew bê pere bê, welew cemala wê jî hindik bê. Tê li yekê meyze bikê ku xwedan yanî hestê netewî welatparêz pê re bê, ji bo xatirê ku sibe wan zaroka jî biparêzê, wan zaroka xwedî bikê li ser wî armancî, tu meyze nakê ka perê wê hene ya nînin, tu meyze nakê ka xweşikbûna wê na, meqayîsê wê na çi ne. Ji ber vê yekê ez ji te re dibêjim ewlewiyatê xwe tehdîd bike. Heta got ewlewiyatê xwe tehdîd nekê tê bi vî rengê windayî bimînê. Ji ber vê yekê nimûnekî dî eger mirovekî dixwaze tîcaretê bike, tîcaret em ne dijî wê ne, zewac em ne dijî wê bûn lê me gote te bin razîbûna Xwedê Teala lê bigere. Tîcaret jî em ne dijî wê ne lê wextê ku her derdê te, hedefê te, armancê te hema tenê tîcaret bê tê şêşbêş lê dê. Ti guhdar nakê ka ev pere ji ku dê tên, ji helal tê, ji heramiyê tê, ji diziyê tê, ji hîla tê, ji xapa tê, muşkil nîne, pirsgirêk nîne, ji ber ku ji te re giring e taliya şevê di kasa te de, di berîka te de pere hebin. Lê wextê ku hedefa te û armancê te razîkirina Xwedê Teala bê, divê tu meyze bikê ka ew pere di rêke paqij de tên yan nayên. Ha ev e ferqa ku em ji we re dibêjin tertîba ewlewiyat e. Îslam ne dijî te ye got here zewac bikê. Îslam ne dijî te ye got here tîcaretê bikê. Îslam ne dijî te ye got here xwendinê bikê. Lê Îslam ji te re dibêjê hej xwe hebe, armancê te yê reqem yek gerek razîbûna Xwedê bê. Razîkirina Xwedê armancê te yê reqem yek bê û ji ber ku em Kurd in gerek Kurdistan jî armancê te yê duwa bê, di bin sîbera va her du armanca de karê xwe bike. Wextê ku tu însanekî xwendevan bê, wextê ku razîkirina Xwedê Teala ji muhim bê ji te re, Kurdistan ji te re giring bê, tê li çêl xwendinekê bigerê ew xwendina ku sibe fêdê li te bikê, li zarokê te bikê, li miletê te bikê, alîkariyê bi xilaskirina vî welatê te re bikê. Lê wextê ku ev ne hemî ji te re ne derd bê, tê herê xwendineke beredayî bikê. Wextê ku tê zewac bikê û derdê te Xwedê û Kurdistan bin, tê li yan exlaq û welatparêz bigerê. Lê wextê ku derdê te pere bin, derdê te xweşikbûn û cemal bê, dibê ku sibe tu li liqayê jineke gelkî xirab bibê, lê ji ber ku xweşike te qîma xwe pê anî. Ji ber vê yekê heta ku sibe rojekî xweş bê, gerek hedefek ji we re hebê, gerek armancekî we hebê û hûn pey wê bikevin. Xala di du we ji bo xatirê ku roja wey sibe jî rojekî xweş bê, bê kul û derd bê, divê hûn meyze bikin ku hûn tertîba wan ewlewiyata bikin, wan armancê ku we ji xwe re danîne gerek hûn tertîb bikin. Razîkirina Xwedê gerek ya reqem yek bê, Kurdistan ya reqem do bê û meyze bikin li gorî ku dilê we tê xwestin reqema sisiya û çara dagirin li gorî kêfa xwe. Bi wî rengî roja wey sibe wê rojekî xweş bê bê goman. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de. Ey şêxê min î şêx maşûq Ey şêxê min î şêx maşûq.